زینب جلالیان سیاستمدارا کرد آکو 15 سالن د زندانên Îranê de li ber xwe dide. Destpêkê hikmê bi darvekirinê lê hatibû birîn. Paşê hikmê wê siviktir bû û dadgehê cezayê zindana Hetayê lê birî. Aniha di zindana Yezdê de girtiye û tendurustiya wê gelekî xirab e. Lê rejîma Îranê qebûl nake wê rake nexweşxaneyê. Li gor malbatê heke wisa bidome nedûre Zeynep çavê xwe wenda bike û nebîna bibe. Lewra ji ber nexweşiyê bênahiya wê gelekî kêm bûye. Zeyneba ji makoya Rojhilatê Kurdistanê sala 2008 bi sûcê endamtiya Partiya Jiyana Azada Kurdistanê pajk hatibû girtin. Her ji demekê bo zindanekê tê guhastin û carinan nêzîka 600 rojî nekariye têkiliyê bi malbatê re deyne yan jî kesek bê serdana wê. Li gor ku Zeynebê ji malbatê re gotiye, istîxbaratên rejîmê bi hovîtî êşkenceya laşî û derûnî lê dikin. Ew jê dixwazin ku li ser ragihandinê poşmaniya xwe bîne zimên û hindek gotinên dervey baweriya xwe bibêje. Lê Zeynep jî vê yekahan qebûl nake û her li ber xwe dide. Li gor zanyariyên dawiyê Zeynep Celalyan nexweşa rebû û gurçikan aniha di halekî pir xirab de ye. Belam birêveberiya zindana Yezdê ne wê radike nexweşxaneyê ne jî bijîşkan tîne ser. Li gor te hevdemî raperîna Rojhilatê Kurdistanê û Îranê carenivîsa ka çawa dê li benda Zeynebê û rêhevalên wê yên girtî be.